Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesên her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye, selat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Dîsa ji Qur'ana pîroz kitaba Rebbê alemê qanûn û nîzam wana ya sewdustir û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî. Em gihane sûretê Yûsif ayeta 79. Dema ku Yûsif pêxember xwest ku birayê xwe Binyamîn cem xwe hilênê, ji xwe jê re gotibû ez birayê te me. Êdî bi çi siyasetê wî li ba xwe wê bihêlê? Firaxê xwe tasa xwe ya avê Kire nav barê Binyamîn de û gava karwan birê ket ku wela ku we dizî kiriye. Yekî ji zilamê ku Yûsif pêxember emir kirî ku bêje ban ku ban gil dêre bê we dizî kiriye. Wa jî ku me dizî nekiriye. Rabû ku ka me teftêşê kin. Yûsif pêxember ewil li barê wayê dî mêzan teftêş kir, dawiyê de hat Lê Binyamîn derxist ku va tase dibûre. Welhasil li gorî dînê Yaqûb pêxember dînê Îslamê divê ku diz hatibane kolekirin yanî yekî ku dizî bike ew ê bibane ebd ji xwe yê mal re. Êdî va biraya Got ey Ezîzê Misrê kalekî wî, bavekî wî kal û pîr heye, yekî ji me ji dêla wî bigire, em te dibînin gotî ji qencayî. Yûsuf pêxember jî qala got Maazallah! Em xwe bi Allah Teala muhafaza dikin ji çi en neaxuze ku em bistênin, yanî em xwe muhafaza dikin ku em li cem xwe bihênin, yanî em ti kesî nagirin îlla men wecedna metaena indehu, me malê xwe, pertalê xwe me di destê kê de dîtibê em ê wî girin. Inna îzen la zalîmun. Mêze ne got ê got dizî kiriye. Got bi malê xwe me di destê kê de dîtibê ê rast e di destê li cem Binyamîn dîtin. Mêze ne gotiya Bê kê dizî kiriye ez ê wî gistênim. Yûsuf pêxember ne got lewla zanî got ne dizî ye. Ev bi zanebûn ev mal kirine barê wî de. Înna wadê wî çaxî îzen em muheqeq li zalîmûn em dibine ji zalima. Heger yekî dî em ji dêla wî bigirin li cem xwe em dibine ji zalima. Kur û nekirin Birayê wa berneda. Felema isteyesû wextê ku bihêvî bûn, felema isteyesû minhu ji Yûsif bihêvî bûn zanîn ku Yûsif teslîm nake û yekî dî ji dêla wî nagire. Xelesû xwe veqetandin li deverekê neciyen û li nav hev de Muşaweret kirin, dizî bi hevdu re ştexilîn. Wan qale, qale kebîrhum, birayê wan yê mezin got, Elem te'lemû ma qey hûn nizanin inne ebakum got bavê we qed axeze aleykum mewsîqen ehd û peyman û sozek ji we girtibû, gotibû hûn ê kurê min li min vegerênin. Mînallahî, ji teref Allah Teala yanî li ser navê Allah Teala sozek ji we standibû. Û ji xwe we min qebl û berê jî Ma ferrettum fi Yûsifa, ew kêmayî û texsîratiya ku we derheqê Yûsif de we kiribû, yanî ma hûn nizanin yanî ma hûn vê dê nizanin. Ê min bi xwe felen abrahel arza, ez ji vê erda Misrê naçim heta ye'zene lî ebî, heta bavê min izina min nedê ez ji vê dê naçim. Heta bavê min nebê temam bila vegerê ez navegerim. Ew yan jî yehkumallahu lî, Allah Teala ji min re hukmekî bike yanî birayê min Xilas bike, em bi hev re vegerin. Û huwa xeyrul hakimîn, û Allah Teala qencê ê ku hukum bike. Ev birayê mezin ji ba birayê xwe re dibêje, dibê ircî'û îlâ bîkum. Vegerine cem bavê xwe, feqûlû ji bavê xwe re bê ya ebana ey bavê ma, inne ibneka kurê te sereqa, dizî kiriye. Wa ma şehîdna Me jî li serê me şadebûn neda îlla bîma elîmna. Tişta me zanîbû. Ya tiştê ku me zanîbû me li ser wê me şadibûn da me nizanîbû wê kurê te diziyê bike. Wa ma kunna lil gheybî hafizîn. Em ne hafizê xeybê ne. Yanî me bi xeybê nizanîbû. Eger me zanîbane wê diziyê kê me ev bi xwe re nedibir. Wes û tu heke tu ji me bawer nakî jî Wes'elil qeryete letî bipirse ji wî gundê we ku kunne fîha em e tê de bûn. Here ji wa pirse. Û wel îre letî eqbelna fîha û ew kerwanê ku em bi hev re em hatin. Her ji wa jî pirsa. Kerwanekî dî jî ji wir hatibû. Wa inna le sadiqûn û em jî di gotina xwe de rast in. Qale êdî babê wa ji wan re got, Bel sewwelet lekum enfusukum. Got nefsa we ji we re xemilandiye dîsa xwe şik kiriye. Emre yanî nefsa we ev mesele ev îş ji we re xemilandiye xwe şik kiriye we jî we kir. Lewra ji bo ku berê di derheqê Yûsif de xeta kiribûn, loman êdî bavê we ev gotin ji wan re got. Dîsa hal û îşê min fesebrun cemîlun, ez ê sebreke xweşik ez ê bikim. Asallahu hêvî heye ku Allah Teala en ye'tînî bîhim wan ji min re bênê cemî'en, hemû wan. Bede sê kurê wî çûn. Ji xwe Yûsif cara ewil çû. Binyamîn jî ew jî li wê dirê ma bi ser bavê xwe de nehat. Birayê mezin wî jî got wela ez nayêm, ez navegerim, min soz ji bavê xwe re daye bi sê heb. Her sê kurê wî jî man. Erê ji cemê ji cem çûn her yekî bi miqamekî. Got hêvî heye Allah Teala hemû ji min re bênê, Innehu huwel elîmul hekîm, Allah Teala bi halê min zanê û xwedî hikmet e di sinetê xwe de. Yanî baweriya Yaqûb pêxember heye ku tiştek bi Yûsif nehatiye, wê Yûsif rojekê Allah Teala lê vegerînê lê îdî çawa ye wê çilo vegerînê li ku dê nizanîbû. Allah Teala ew derpê nedabû zanîn. Ve tewella enhum û bavê wan dev ji wa qera hew bariştexilî wa qala got ya esefa ax kul û derdê min ala Yûsifa ey mehzûniyeta min xemgîniyeta min e li ser Yûsif wa biyazzat eynahu û çavê wî jî spî bûn. Yanî ev reşatî weke jê xuya jê çû weke perdeke spî bi ser de girt. Hengî ji giriyê xwe ji perde bi ser çavê wî de girt. Ji ber çi minel huznî ji xemgîniyê. Fehuwe kezîmun û ew jî î bi kul û derd bû lê belê kul û derdê xwe dernedixistine derve. Qalû gotin tellahî Van biraya ji bavê xwe re got, Tellahî em bi Allah Teala qesem dikin, tev te û tezkuru Yûsif a. Yanî tu dev jê naqirî îllah tu behsa Yûsif dikî. Heta tekûne harazan, heta ku yanî tu herî hilakê, tu zerarekî bidê xwe, yanî tu nexweş bikevî. Ew tekûne minel halikîn. Yanî tu yî bi timametî tu bimirî. Em tu bela xwe navekê îllah tu Yûsif têne bîra xwe. Qala îdî bavê wan ji wan re got, Înnema eşkû bessî, muheqeq ez derdê xwe dipêşim, wan kul û derdê xwe êşa xwe û huznî û xemgîniya xwe dipêşim îlallahî, ez yanî gazina şikayeta halê xwe derdê xwe ji Allah Teala re dikim. Min ti kesî dî nekiriya. Lewra ew wê cewaba derdê min bidê kesî dî nadê min. Wa a'lemu û ez dizanim minallahi ji teref Allah Teala ve ma la ta'lemun. Tiştê ku hûn nizanin ez zanim. Lewra ew xewna Yûsif elemetê ku yanî Yûsif wê bê pêxember ê naxwe Yûsifî sax e yanî. Ya beniyya, ey zarwê min o, izhebu ila izhebu, go herin. Dîsa wa şiyandin Misrê, fetehessesu min Yûsife we axî, go herin pirsa Yûsif û birayê wî bikin, yanî li wa bigerin. Yani bêma hûn xeberekê ji wan nastênin. Wela tey'esû bêhêvî nebin min rewhillahî yanî ji rehma Allah Teala bêhêvî nebin. Înnehu muheqeq la yey'esû bêhêvî nabe min rewhillahî ji rehma Allah Teala bêhêvî nabe îllel qewmul kafîrûn ji qewmê kafira pê ve kes ji rehma Allah Teala bêhêvî nabe. Rabûyî di çûn. Dîsa baskî Misirê ve çûn ji bo xatirê pirsa Yûsif bikin ka yanî xeberekê bê ma jê nahelêne. Felema dexelû aleyhî Zimanê got çûna Misirê cem Yûsif qalû got ya eyuhel ezîzo got ey ezîzê Misirê messena bi ser me de hatiya we ehlena û bi ser ehlê me de el-zurru got birçîbûn bi ser wa de hatiya we cihên em hatine bî bîzaatin muzcatin em hatina pereyekî malekî yanî pertalekî got em bidine te fe ewfî lena keyla got ka hinek dîsa taam Elbine genim bidine ma we teseddeq aleyna û sedeqeyê jî li ser me bike. Yanî qenciyekên me bike. Yanî vî malê me yî ku ma aniyan pê genim bikirin malê me malekî bêqîmet a yanî ji me qebûl bike. Inna Allahe muheqeq Allah Teala yeczil muteseddiqîn Allah Teala ceza didê yanî mukafatê didê vayê ku Sedeqat din yanî sewabê dêwa. Rabûyî dî şefqetê û merhemet bi dilê Yûsuf ket rabûyî dî wê eşkere bike. Qala Yûsuf got, Hel elîmtum Hê jî nizanin ku ew Ezîzê Misirê birayê wa Yûsuf a. Qala îdî Yûsuf ji wan re got, Hel elîmtum Ma hûn zanin ma fealtum bi Yûsifa, tişta ku we bi Yûsif kirî. Ma hûn zanin ku we lê xist, we wî firot, we avête çalê, we axêyî tişta ku we bi Yûsif û birayê wî kiriya. Iz entum cahilûn dema ku hûn nezan bûn, hûn cahil bûn. Qalû îdî wan biraya gotin piştî ku fêm kirin. Maluma mesele got. Got a inneke la ente Yûsif. Got muheqeq tu Yûsif î. Qala got ana Yûsif. Got erê wela ez Yûsif im. Wa haza axî. Wa ev jî Binyamîn birayê min e. Qed mennallahu aleyna. Allah Teala qencîn me kir em gihandine hev. Innehu muheqeq men yetteqî. Kesê ku teqwaya Allah Teala bike. Ji Allah Teala bitirsê we yesbir û sebr bike li ser bela û musîbetê ku hatine serê wî, fe inne Allah muheqeq Allah Teala la yuzî'u pûç bernadê ecrel muhsinîn xêra ê ku qenciyê dikin. Qalû gotin, Tellahî em bi navê Allah Teala sond dixwin, leqed asereke Allahu aleyna Allah Teala tu ser me re girtî. Yanî milk da te wekî dî jî. We în kunna lexatîn û muheqeq me xeletî kir, me xeta kir. Em e gunehkar bûn. Qale Yûsuf got ku la tesrîba lewme nîne aleykum li ser we elyewm. Yanî got îro ez ti lomê li we nakim. Yexfirullahu lekum Allah Teala we efû bike. We huwe erhemur rahimîn Allah Teala Ji hemû kesê ku rehmê dike Allah Teala ji wan birehmtir e. Rabûyî dî pirsa bavê xwe ji wan kir ku wela bavê me çavê wî çûne nema dibînê, çavê wî perde girtiye. Êdî Yûsif got, Izhebû bî qemîsî haza. Got vî kirasê min bibin bi xwe re. Feelqûhu ala wechî ebî, wî kirasî bavêjine ser rûyê bavê min, ye'tî basîran, wê bibê bi çav, wê bi çavîtî vegerê, yanî wê vegerê bi çav. We'tûnî û bênin bi ehlîkum ecmeîn, ehlê xwe hemûyî dî werine cem min. Wî kirasî bavêjine ser çavê bavê min, rûyê bavê min û îdî çavê bavê min wê vegerê û îdî hemû bi hev re malbata xwe Werin. Di dêna xwe bidinê de. Çi eleqa kiras kirasê Yûsif ku bavê ji ser çavê yekî çavekî êşayî kor û ew çav vegerê. Piştî ku Allah Teala wilo gotiye helbet hikmet min tê de hene. Heta îro jî hê hikmeta wî nehatiye fêmê. Di pêş de dibê ku ev jî mucîzeke Quranê wê derkeve yanî zemanekî wê werê hikmeta vê ew kaydî gelo di bedena însanî de. Ew xwehê mesela tu cilekê li xwe dikê ew xwêdana te bi wê cilê ve dibê gelo ji wê xwêdana însanî ji wê bêhna wî însanî ku dikevê wa cila da îdî dermanê çav nexweşiya çava tê de heya îdî Allahu alem Allah Teala çêtir zanê. Fela welemma çi zemanê feselet el îro ku îdî karwan ji Misrê qut bû birê ket Karwan ji Misrê heme çawa derket qut bû. Qale ebûhum bavê wa jî li Ken'anê li malê ji wayê zarwê xwe yî wê dirê hazir re got, Innî le ecidu rîha Yûsifa, muheqeq ez bêhna Yûsif dikim. Allah Teala wilo bi wasîta bayê ew bêhna Yûsif gehanda yanî qonaxa sê roja ye. Ya zêdetir. Heft heşt roj, heşt roj zêdetir. Lewla en tufennidûnî. Yanî heger win henekê xwe min nekin yanî win min wilo bêaqil henek û tinazê xwe win bi min nekin, win min nezan û bêaqil win min nebînin yanî win ji min bawer bikin Eva ez bêhna Yûsif dikim. Qalû dîsa ehlê malbatê jê re gotin, Tellahî em bi navê Allah Teala sond dixwin, înneke lefî zalalikel qedîm muheqeq gotî di wê xetaya xwe yî berê de yî. Yanî tu zêde tu hez ji Yûsif dikê û hê jî tu hêvî dikê ku tê û Yûsif hûn ê leqayê hevdu werin û vaye zemanekî dirêj ketiye nav berê de. Erê. Lê belê Pêxemberê Allah Teala ji teref Allah Teala bi tişna zanî ku zarwî wî nizane. Em ê li vê dirê dersa xwe biqedên û derseke dî inşallah em ê berdewam bikin. Mê di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu ve axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê re bin û Rebbê alemê.